تماشاوانê xelî TV dema we xweş bi hêvî dikim rewşa we baş bi. Di vê xelekê de di vê hefteyê de hin mijarên nû ji we re berhevkirine em ê li ser biaxivin, binirxînin, rexne bikin û weke her carê jî fincana qehwa xwe li gel hev em ê vexwin, em dest pê bikin. Berî çend roja nûnerê dosya Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê Birêz Hemîd Derbendî hat Rojava û hin hevdîtin pêk anî li gel PYD, Qesedê û li gel NKS, PDKS û vegeriya Başûrê Kurdistanê nûnerê hikûmetê ye, nûnerê Birêz Mesûd Barzanî ye sersera ser çava. Piştî wê bi demekî kurt raya giştî û lo jinişka ve dît ku şandeyekî Qesedê li cem serokê Kurd Birêz Mesûd Barzanî bi hev re rûniştine û li hev guhdar dikin. Di wê şandeyê de nûnerê PKK jî hazir bû. Nûnerê PKK hevseroka Qesedê Birêz Rohlat Efrîn endama PKK kadreyeke PKKyê ji herêma Efrînê ye û hin endamên din jî hebûn. Yanî lê ez dikarim bêjim nûnera PKK û Cemîlbayîk di wê civatê de ev bû. Yanî Mazlûm Ebdî jî mecbûr û wê bixwe bibe yanî. Xem nake raya giştî a Kurd û hinek jî nêzî derdorê nêzîkî Apoçiya bi geşbînî, bi xweşbînî li vê meselehanê nerîn. Ev kesê ku digotin îxanet, mîxanet, qadepe, Barzanî wekî Amed Dicle û zigurt migurtê wekî wî ev ê gulo medya çêkerên genî kufikî efnikî ev ê istixbaratê PKK li vir li Ewropa li xweşa wan nehat yanî. Li xweşa Qendîlê jî nehat, xweşa Cemîlbayîk jî nehat, lê rewşekî heye, mecbûrîk heye. Di vir re me re nas dike ku PKK wilo xwe pîs dike. Yanî tu yekî tu aliyekî siyasî tu bike xayîn û piştre tu mecbûr bî tu herib pê rûnê. Tu herib lê guhdar bike û tu pê rûnê. Di vir de PKK kî pîs kir? Xwe pîs kir. Amed Dicle û van zigurt migurtê hanê kî pîs dikin? Xwe pîs dikin. Bi wan jî re ferq nake. Yanî fedî tune, heya tune, şerm tune wekî çîroka beqeyî yanî. Tu sibê heya êvarê tif wan bike ew ê bikin tîq-tîq ew ê bêjin ava çem û behra meşil nake wê tifa te meşil bike. Çîroka ev medya çêkerên PKK ê genî ê ku yanî nerazî bûn ji vê rûniştina hanê vê hevdîtina hanê yanî rewşa wan halê wan halê beqeyî yanî tu çi xwedî bêje valayî. Rûyê wan bî wekî çermê devê, wekî çermê di ewlê tu çi xwedî lêxe valayî yanî rexne bi wan re feyde nake. Şerm nemayê ew hin kesên nêzî PKK yanî li xweşa wan hat.
هیوی دیتن کو روپالکی نو به دانستندن چه ببن به تایبەت ڕەوشە ڕۆژاوای کوردستانی ینی di metirsiyên mezin de yê ji Şamê û ji aliyê dewleta dagirker a Tirk ku PKK dixwaze biratiyê û hevatinê pêr bîye yanî pêr pêk bîne ev dewleta a dagirker. Ev hevdîtina hanê weke her kesî yanî ez jî ez wilo bi şêweyekî erînî yanî pozitif ez li meselê dinerim hêvî biçek hêvî ku mere dikare tişna li ser ava bike. Niha hin Kurd mubalexe kirin yanî Dilîlî û Şabaş û Halan û sosyal medya wilo agir bi heriyê xistin. Mere nikare heqwase yanî piştrast bi ji helwesta PKK û ji helwesta Qesedê û ji helwesta Mezlûm Ebdî bixwe yanî. Mere nikar yanî. Mezlûm Ebdî di dema ku di nava PKK de bû xwîna bi dehan bi seda pêşmergeyên PKK distiyê Mezlûm Ebdî de lê xem nake. Xem nake. Serokê Birêz Mesûd Barzanî çû bi Sedam Hesên jî danûstendin kir. Yanî ji bo çareserkirina mesela Kurd li Iraqê malbata Barzanî kuştiyên malbata Barzanî eşîra Barzanî ku bi destê Sedam Hesên hat kuştin li aliyekî û gelê Kurd û doza gelê Kurd û çareseriya gelê Kurd li ser hemû tiştî. Çîrok ne eşîr dewesî ne dewa eşîrayê. Birêz Mesûd Barzanî çû bi Sedam Hesên re ket nav diyalogê ket nav danûstendina ji bo ev mesele çareser bibe. Xem nake bi Mezlûm Ebdî jî li bere rûnê eger encam li hevatinekî Kurdê Rojava be. Yekrêziya Kurdê Rojava. Hêzbûna tevgera siyasî Kurdên Rojava. Eger encam ev be tiştekî gelekî baş yanî. Lê wilo xêrnexwazên di nava PKK'ê de niha dema ez rexne dikim gelek apoçî û nîv apoçî dibêjin eviya xêra Kurdan naxwaze. Eviya naxwaze Kurd bigêjin ev. Eviya yanî hoşeng yanî. Mesele ne wilo ye. Ji xwe re li medya PKK'ê binerin bi çi şêwazî ev hevdîtina hanê bi navkirî û kirî manşêt. Fermo. Serokê Giştiyê Qesedê Seroketiya Qesedê bi Mesûd Barzanî re hevdîtin pêk anî. Mesûd Barzanî re. Yanî bêrîzî û genîbûn û pîstî û rûşiştî û yanî ez çi bêjim? Ez çi bêjim li bejna medya PKK'ê de. Ji vî şêwazê hanê pîstir hew heyî ha. Ji vê ev manşêtê ku wilo kirine nûçe mere nas dike bê çi qeyse zikê wan tije ye. Bê çi qeyse dilê wan tije ye û nerazî ne. Ana serokê wanî Newewî bi MHP re rûnê bi Dewlet Bahçelî bê serokê hereketa partiya hereketa nizanim çi MHP ku koalîsyona hikûmetê de û ew ê navê wî wilo bi rêz û hurmet ew ê nêzîkî CHP bibin nêzîkî MHP bibin nêzîkî AKP bibin lê bi rêz û hurmet nêzîkî serokekî Kurdan a. Kesayetekî Kurdî wilo giranbiha wekî Mesûd Barzanî rêza
آپوچیا جیر چنه يعني ولو جولو ببافتي جولو خرابتر هي ام دبيجن سروكي نووي دبيت چمات دبيجن سروكي نووي كرو سروكي نووي هي خولي سر 1000 جاري سروكي نووي وسروكي توتوي وسروكي منوي وسروكي نظام چه 1000 جاري نه جاركي تني وجيت مانشيتي مديا بكي بتشيوازي نزيكي ev hevdîtina hanê bû bi vî şêwazî nirxand. Heq kiriye mero tif medya PKK bike heq kiriye. Heq kiriye mero wan şermezar bike 1000 carî heq kiriye. Heq kiriye mero wan lenet bike 100,000 carî heq kiriye ku medyakî wilo genî mere sibê nîro êvarê berî taştê piştî taştê berî şîvê piştî şîvê û paşîvê mere lenetê li vê medya genî dike. Ku ti carî me xuyayê eşkere yekrêziya Kurda naxwaz. Xwe ji bo Tirka dikuje, xwe ji bo faşîstê Tirk dikuje, xwe ji bo çepgirê Tirkî genî dikuje, lê ji bo Kurda nehazir e bi şêweyekî normal, objektif. Nebêjin serokê Başûrê Kurdistanê nebêjin bi şêwek bi rêz biçekî ihtiram, biçekî rêz. Biraz saygı, haval. Piçek rêz. Biraz objektif, haval. Tine. Ev tişt ne rêz û ne objektif û ne prensîbên ragihandinê li cem medya PKK tune. Heta ku yekî wekî genîkî wekî Ahmed Dicle di nava medya PKK de bi medya PKK wê ev gola genî be. Wê ev gola hanê be. Ti carî ji vê golê ev veqên di nava vê gola hanê wê bikin peqpeq û peqeqe û peqpeqê bikin û peqpeqoka çê bikin we wê qaş û medya çê û medya azad û nerîna azad muzdexîlê azad bin. Azadiya ku di nav medya PKK de heye. Li gorî me ez nikarim wilo reşbîn bim lê ez nikarim heqwasa geşbîn bim jî derbarê vê hevdîtina hanê. Hewldanên Birêz Mesûd Barzanî berê jî hebûn. 2013, 14, 15 xwest yekrêziyê di nava hêzên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê çê bike lê PKK têk bir. PKK lingê xwe lê xist. Ti carî PKK rêz ji peymanên ku bi partiyên Kurda re çêkiriye nekiriye. Tenê rêz ji kî re heye? Ji kesên biyanî re, ji Tirka re heye, ji rejîma Îranê re heye, ji rejîma Hevd Esed re hebû, a Beşar Esed re hebû. Ev bû. Lê bi Kurda re ti carî PKK nebî û xwedî ew kultura hanê ku rêz ji Kurda re bigire. Ji rêz ji wê morkirina hanê wê îmzeya ku li bin peymanên ku partî û rêxistinên Kurda re datîne rêz jê re bigire. Tiştekî wilo di dîroka PKK de tune ye. Sersaxî ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo gelê Kurd, ji bo malbata bavê teyar. Malbata Birêz Cima Xelîl rehma Xwedê lê be li wî û li zavî wî û li ew sivîlên ku PKK wan ji Qamişlo bir Sedda Tişrînê bendava avê a Tişrînê û Qaşo diparêzin, bendavê diparêzin. Li wê derê jî devera şer e dewleta Tirk a dagirker û kirêgirtiyên dewleta Tirk a dagirker dixwazin dest deynin ser wê bendava. Hane cihekî stratejîk e di dwarê elektrîkê de, dwarê avê de dixwazin
شر لور هەیە سڤیلا دەبێت دەڤەرێ شەر ji بۆ çi tu berê xelkê dibe mirinê û tu wan didî ber dewleta Tirka dagirker ji bo ku topê xwe û guleyê xwe bavêjin kesên sivîl û werin kuştin û piştre tu were li ser wî bigirî û tu şîna konê şînê vede li ser sosyal medya û bavê te yar te me kenand û te me girî vekir û bavê te yar oxira te xêrê be û ev istismara erzan ji sivîla re heya kengî wê PKK vê istismara hanê bike heya kengî wê PKK xwelpişt sivîla veşêre heya kengî wê PKK sivîl û gelê Kurd wekî êsîr wekî rehîne bigire û xwelpişt sivîla veşêre xwe sivîl ji xwe re bike mertal û xwelpişt van sivîlê hanê veşêre heya kengî qurbanî ên sivîl pir in sivîlên ku PKK wan dibir deverê şer ne tenê wilo hunermend heka bavê te yar wê her wê derê çi bike wê here şanû aldar bixe wê here moral bide kesên ku ke bavê te yar wê her wir çi te wî şandî wê derê çi mixabin yanî kesên bi vî rengî bavê te yar jî mecbûr yanî apoçî ye mecbûr e heval qadro çi bêjin wê li gorî qadro bimeşin wê here deverê nîzî deverê şer û jiyana xwe ji dest yanî wenda bike jiyana xwe ji dest bide û apoçî jî werin li ser wî şîn û girîn û tilîlî û halan û bavê te yar namire û birêz cim'a namire bi vî şêwazê hanê şêwazekî wilo serxwîna insana tîcareta siyasî bazirganiya siyasî ev siyaseta bêexlaqî wekî apoçî carê dibêjin siyaseta bêexlaqî li medya PKK guhdar bikin li ser sosyal medya hûnê bibînin bê çawa diaxivin tu bêexlaqî siyaseta bêexlaqî siyaseta bêexlaqî a PKKyê ku sivîla dibe deverê şer ev siyaseta bêexlaqî bêrûmetî bêprinsîp bênirx ev siyaseta ku tu kesên sivîl bike qurbanê medya a sibe du sibe sê sibe rojek di dosisê bavê te yar ji kîsî xwe çû tevlî ku yanî ez bi xwe ez ji huner awî hez nakim yanî ne şanoyî şoğlê qirf û henek û reklam û propagandaya erzan û were nizamiyekî berê xayîn bû qurocî bû dibe welatparêz û nizam tişt vî rengî hinera şano di hundirê berhemên bavê te yar yanî ez nabînim ji bo qirf û henekê yanî ne zêde reklam û propagandaya rêxistinê dike bi vî şêwazê hanê yanî lê şano wekî prinsîp ev mijarekî din ev çîrokekî din e yanî em bixwazin nexwazin mêrik bi rêya medya PKK û li ser civaka Kurd û di rêya şano û şahiyên Newrozan bavê te yar li ser gelê Kurd hat wekî şanoger wekî lîstikvanê şanoyê hat bi vî rengî hat ferdkirin xem nake sersera serçava lê mixabin jiyana xwe ji desta bere bimana bere van şanoyên wilo asta wê ya hunerî nizm pêşkêş bikirane lê bi min pir tehl bû dema ez bibînim insanekî sivîl kesekî sivîl apoçî bijî reklama apoçiya jî bike nivîskar û rewşenbîrek û hunermendekî apoçiya bijî bi min nexweş e jiyana xwe wilo ji dest bide av hunermend me ê apoçî ye av Xelîl xemgîn sibe bibin ne bavê te yar bi Xelîl xemgîn li wir were kuştin bi min nexweş e diyar bibin wê derê li wir were kuştin bi min nexweş
ev kesê ku dibin apoçî dûr dikevin dibin û diçin û tên wekî beser şahîn bibin wê derê were kuştin, bi min nexweş e. Ez naxwazim kesên hunermend, kesên sivîl qebûl aslan gerek qebûl nekin. Herin deverên şer û deverên pevçûna û werin kuştin û ji xwe dewleta Tirka dagirker binerin, sivîla dikuşin nizanim çi. Hey xwelî ser dewleta Tirka dagirker baş serokê te yê Newewî hûn çima dixwazin biratiyê pêr bikin? Biratiya gelê Kurd û Tirk di ser her tiştî de. Ev çi biratiya gelê Kurd û Tirk ku bavê teyar dikuje? Meselen mînak. Dewleta Tirka dagirker ê baş e. Ji bo tu rewşê piçekî alîkar be bi serokê Newewî re ev tiştên wilo tehrîk û istifzaza ku hûn dikin dev jê berdin. Dev jê berdin ku hûn karibin bibin alîkar bi süreca aştiyê re bi süreca nizanim kerafiyê re. Alîkar bin problem û kêşeya dernexînin. Faşîzmê û nijadperestiyê gur nekin. Ne li cem Tirka ne li cem Kurda. Piçekî wilo meselê ber bi normalîzekirinê bibin. Şerm e yanî. Yanî hûn ne hûn dibêjin em li gel çareseriyê ne hûn deverê şer. Xalas deverê şer rojnamavan jî yek du roj du sê ew ê ji mir herin nizanim kerîk rojnamavanê xwe bibin wê derê werin kuştin ja wela dewleta Tirk rojnamavana dikuje. Dewleta Tirk hunermenda dikuje. Dewleta Tirk agir davê ji nezane hunermendê nezane şervanê nezane rojnamavan e. Ketûber dide ber xwe. Deverekî şer e. Tu çima wilo dikî? Exlaq li cem te hebe wekî rêxistin ti kesên sivîl dixin ava deverê şer. Heya kengî wê PKK li pişt sivîla xwe veşê re. Li bajara de bi, di gunda de bi, li devera de bi, li ciha be. Heta kengî wê sivîla ji xwe bikin mertalên zindî û li pişt wan wê şer bike û piştî ku jiyana xwe jî ji dest didin ev kesên sivîl wê rabe tîcaretê bi wan bike û bazirganiyê bike û tê xwe medya û qaş û yani dewleta Tirk dewletekî dagirker e, dîroka wê reş e, bavê teyar bikuje bavê teyar nekuje. Hewcet nake tu bavê teyar bike qurban ji bo tu ji me re isbat bike wela dewleta Tirk dewletekî dagirker e xerab e ne baş. Em berê nas dikin. Em dewleta Tirk ji serokê te yê Newewî çêtir nas dikin. Em dewleta Tirk ji Cemîlbayîkê te çêtir nas dikin. Em dewleta Tirk ji PKKya te çêtir nas dikin. Hewcet nake te heqwasa qurbanî bide. Hewcet nake. Lê mixabin ev kesên di nava medya PKK de yan di nava xweziya ji mala Xwedê re bere Ameddiş le biçûna. Bi bejn û bala wî ser seda Tişrînê de wilo biçû bê û serê govenda de be û li wê derê govenda darbixe em wî li wir bidîtana. Em zilama li wir nava cefayê şer. Ev kesên ku niha medya çêkerên PKK li vê derê wan li wê derê bidîta. Ji xwe çûye. Çûyî wan dever me berê hanê. Hemû ev kesê ku dibêjin PKK li wir tune hemû riyê xwe reş dikin. Bi qasî ku ev Ameddiş le riyê xwe reş dike ew ji vê qehwa reştir riyê xwe reş dikin. Ev xanim kî ye wilo ji dil û can wilo bi kel govendê dike? Ev xanim jina birêz Salih Mislim e. Diya welat.
لسر سد تشريني بنداوا تشريني قوفندي دك ولو خل عردي دخل جكل تدبيقي كردستاني رزقار كريه خانم عائشة أفندي جنا صالح مسلم فيديو يويل سر سوشيال ميديا ولو بلابو أنا أو أجري دولة ترك بهاتا ونالباوي تيار بكتانا لديا ولاد بكتا خدينك ديسا من شرمزار بكرانا دولة ترك جه شرمزار كرنية جبر يعني روشاكو أو تيده روشا دولة ترك كو قلي كرد انكار دكه ما في كردا انكار دكه كو قلي كرد يعني دولة ترك هشتي كو قلي كرد ريخصنا كي وكي بكيكيش خربك بيشنك از دولة ترك شرمزار دكم جبر كردي باكور مجبور كريه لدو قونا بكيكي بمش لبي بكيكي بمش افجه شرمزار كرنا هري مزنه دولة ترك جي خرابتر تنا جي بيستر تنا كو كردا مجبور كريه كل دو بكيكي ولدو ابو بمش يعني باشا اف سفيلي كودشن لور كوفاندي دقرن وتليلي وشاباش وهاران ودولة تاتر قم چند باباوش ورم کشتن و پیشتر ودیا ولا شهیدا جنا کردستان شهیدا قوبان قانتونا قوبان و شهیدا پیده و جیانا خوش دست دا خودی نکی يعني از نخواستم بگیش وی قونا غهاني لي مديا PKK ديسا و استثمار بكرانا انا او لو جدلو جان ولو بكل قوبان ديك اللي اوي بملي ديا ولاد قرتي او كي خسكا كسي كويناس دكن جمر بيجن بي او قراسي زلاما ولو خودي جوز ليكلي ولو بجناوي زراب او شي قوبان ديك او كي لو دري جبركو من تخمين كركو يك ازويناز كما تنصارم كا قالوا اوي يعني از لبنديمه تماشاوان ايكو لبي خلقي تماشا بكن جمر بيجن او كسكية او كسيكو بملي ديا ولاد قرتي وجكل وجدل وجان قوفان ديدكن قوفان دا سركفتنه قوفان دا آزادية سروك نووي آزادية فيزيكي لسر سدا تشرينه لسر بندافا تشرينه كباوي الطيار جي الوجهات جي انا اخوة جدست مخابر يعني روشكي كوميدية وتراجيدية عيني دميت اف جوات اف جوينة كيولو برفرح بدهان نويسكار اكتيفيست انتلكتوال اي كردي روجاوایی لقل هف جويان اف جوين لباجاري هم اي المانيا دو نوزدي ویمه لدارکت اجیچو تبلی کوره دریج بود و نخواش و سرما از چمو يعني نرينه ما درباره روشا روجاوا دريا خاني تي في دريا كانالا منا يوتيوب دريا حساب من سر فيسبوك و تويتر اجرا كردر اشكرا دكم تشتكي كو از زيده بيجم تنا لي تبلي ولوجم گوزي هر از چوم از حاضر بوم سكيف خوش بوم اف جيفين برز ادريس عمر نویسکارێکی کورد لێکۆڵینەرێکی کوردی ڕۆژاوایی ژهرێ مادێرێکی هەیە لە ئەڵمانیا دژی ئەوی ئۆرگانیزە کرد ئەوی vê civata hanê vê civîna berfireh ku zêdetirî 75 kes tê de hazir bûn siyatîfekî wilo li darxist ka Kurdên Rojava nivîskar rewşenbîr aktivîst komelên civaka sivîl çi dibêjin çi difikirin derbarê rewşa Sûrî rewşa Rojava derbarê
tevgera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê nerî nêwan çi li hev guhdar bikin tiştekî gelekî baş bû serkeftî bû ji me hebû ku organîzasyonekî yan jî komeleyekî Kurdên Rojava wê amade kiriye wilo ji me hebû lê dawî min as kir ku na yanî tenê birêz İdrîs Umer ewî yanî ewî organîze kiriye ew amade kir ez xwe kêfxweş bûm yanî İdrîs Umer jî nivîskarek e û aktîvîstek e lêkolînerekî Kurdê Rojavayê ye girtiyê siyasî 4 sala di zindanên Sûrî dimayiye çîroka wî jî wilo balkêş e berê apûçî bû dev ji apûçiya berda apûçî wî dan girtin di zindanên Sûrî di 4 sal ma ew û hinek kesên din bi tuhmeya ku vana hevalê Mihemed Cahit çînerin ji PKK qut bûne û PKK vejîn çêdikin bi vê tuhmeya hanê û bi giliyê PKK rejîma Sûrî van kesên han girtin 4 kes İdrîs Umer jî yek ji wan bû dev ji PKK berda bû PKK yanî rexne jî dikirin di salên nodî de û ketin rewşekî bîvîrengî niha li Almanya dijî ji mêj li Almanya dijî lê mesela Kurd mijûl dibe û hewl dide yanî take kesî be civakî be hewldanên ku şopandina mesela mijara Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li Rojavayê Kurdistanê di vê çerçeveya hanê di van hewldanê hanê de ev civîn li darxist ez kêfxweş bûm bi rastî ku heq xwase nivîskar yan jî aktîvîst yan jî komeleyên civaka sivîl tenê ê Rojavayê Kurdistanê li gel hev bicivin û biaxivin bi şêweyekî demokratîk nerînê hev guhdar bikin hinek apûçî jî hebûn sê çar kesên kulo apûçî nîv apûçî nîzîkî apûçiya ew jî li wir hazir bûn baş bû divê ku hebe yanî mafê wan ya axaftinê hebû wekî her kesî yanî nerînê xwe jî gotin tiştê xwe jî gotin tiştekî pozitîv bû yanî me hevdû nekuşt em hatin li dora wê masa hanê li wê salona hanê me li hev guhdar kir me nerînê hevdû yanî di bin çavan me li hevdû jî nerî ez nas dikim ku hebûna min li deverekî bi qasî cihê kêfxweşiya gelek kesa ye lê cihê nexweşiya hinek kesa ye ez vê dizanim apûçiyê kevn û nû hoşeng devera ku lê be yanî wilo biçekî nerehetî ji wan re çêdike ez mecbûr bûm wan tehemûl bikim xemnake ew jî mecbûr bûn min tehemûl bikin û wek hev yanî em ji ber hev yanî ne kêm ne zêde civat serketî bû bi ev cihêrengiya hanê bi ev hejmara ku tevlî wê bû bi piranî wilo ev civat jî bi geşbînî hevdîtina General Mezlûm Ebdî û birêz Mesûd Barzanî bi geşbînî û piştgiriya xwe dan eşkerekirin ji bo vê hevdîtina hanê ji bo vê rûniştina hanê bi hêviya ku tişt li ser wê werin avakirin ez bi xwe yanî ez nikarim ew hêviyên mezin ku ev civata hanê wê bandorek wê mezin hebe li ser enekese û li ser pedekese yan jî li ser peyedê û li ser qesedê lê min nerîna xwe got xweziya ku civaka sivîla Kurd
روشنبیر د ناو ده خودی باندور بن خودی دستهلات بن لسر civaka siyasî lê eger nebû aliyekî siyasî Kurd qebûl nekir li serê xwe swar hat divê em xwedî helwestekî zelal bin yanî em nekin wek hev enekese li dijî yekîtiyê be em li dijî enekesê derkevin peyede û qesedê li dijî yekrêziyê be em nebêjin yekîtî yekrêzî divê em li dijî qesedê derkevin kîjan aliyekî ku naxwazî yekrêzî em yekîtiyê naxwazin yekrêziyê dixwazin nerînekî hevbeş stratîjiyekî hevbeş nayê wateyê ku yekîtî yekîtî tiştekî di yanî yekrêzî tiştek e û yekîtî mesela girin çîrokek din yanî min nerînê xwe di hundirê civatê jî got ez qey tiştê ku me behs kirî bi Kurtî jî me behs kirî yanî min nexwest mijar bibe û yanî ez zêde biaxivim civa heftê û pênc kes zêdetir kes li wir bûne eger her yek pênc deqe biaxive yanî wê dem gelekî biçim e bi Kurtî bû jî min çend nerînê xwe wilo got yanî ez neçûm hema tenê cihê xwe dagirim û hoşeng hat û çû na me hinek nerînê xwe jî gotin yanî ez nikarim bêjim ku ez gişbîn im yanî pir hêviyê min hene li ser vê civata hanê lê ez hewldanekî baş bû civînekî serketî bû kedek cihê spasiyê û cihê rêzî bû kesên hatin beşdar bûn kesên nerînê xwe gotin di wê serma yanî tûj û dijwar de û yanî dev ji malê xwe dev ji karê xwe berdan dev ji tiştê ku pê mijûl dibin berdan û hatin ev tiştekî baş bû ji bo Kurdan ji bo Kurdên Rojava demekî Kurdên ku dikarin werin bicivin di salonekî bi vî rengî li Almanya li diaspora dikarin li Qamişlo jî bicivin dema PKK tune dema desthilatdariya PKK tune dema yanî casûsên PKK tune bin û nehê ku xêrnexwazê PKK ku di nava civatên Kurda de tune bin Kurd wê rehet rehet bigêjin hev û li hev jî guhdar bikin û bi hev re bigêjin xalên hevbeş planên hevbeş stratejiyên hevbeş rêxistina PKK heqqa sewil û camêr û baş e û dilsoz e sersaxî dişîne ji Edhem il Berzanî re ji bo ku dayîka wî dayîka Edhem il Berzanî jiyana xwe ji dest da ana Edhem il Berzanî di nava PKK de bimana gelo wê PKK û Cemîl Bayîk sersaxî bişandana jêrî yan na helbet wê neşandana jêr baş e PKK sersaxî heta niha ji bo bavê teyar dernexist çima tevlî ku qencî û xizmetên bavê teyar li ser PKK bêjimar in bavê teyar bibû alavekî wekî endamekî medya PKK li Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê û heqqa se emrê xwe ji bo reklam û propagandaya PKK de derbas kir PKK nedît ku sersaxî derxîne heta niha nizanim gelo xwelîseriya demokratîk a Rojava sersaxiyekî derxist yan na
بس نزانم يعني لي دي بيفاني ده خزمت وكد وقنجيا بابي طيار لسر بككي حزار قاتي اي ادهم البرزاني لي بككي ديتكو يعني ببورن بككي ديتكو مجبورة نامه کی سرساغیه بشینه و دمدیا خود درخینه جبر چه؟ جبر پیستی جبر کین جبر ذکرشیا فککی و جمیل بایک ج مالباتا برزانیره اف کسی هان جبر کو ج پککی ج پدکی قطبیه و نیزی ایران وی دو پاریزه چوا ایران جمیل بایک دو پاریزه ایران ادهم برزانی جی دو پاریزه وحزب الله دمكي حزب الله تشيكر بو حزب الله كردستاني نها جميل بايك وادهم برزاني دزي قلاكين يعني هوال بند ايراني ند شپر و خندكين ايراني ده لقال هفن ولدشي پدكين لو ما سرساغية كي ببيرنجي ده مديا پککی ده و درکه و دوبکو ده من پیش ده پککی پشتی اف ویدیو هانه پشتی اف خلق هانه وار بلاف کرن بیش کام سرساغی اکی جبو رحمتی باقی تیار جیبنا ام درخینین يعني تشتكي تايبت ندا خويانية كي دولتا ترك شرمزار بكن ونزانم نا سرساغية كي تايبت جبو بهم جارهاني دركه يعني دبكونه كس بيجي هوا دا خوياني هي وشرمزار كرنا ايريشين دولتا ترك هي ونزانم نا جبر گرنگی اگر پککه حق واسه ولو گرنگیه ده باوه تیار شهید کد و دولت ترکا دا اگر کروی شهید خست سرساغیه کی ولو بریکو پیک و تایبت جبر کو باوه تیار کسایتیه کی تایبت بو دناف مدیا پککه ده دناف تفگره هنر خاپو چیدو باشه تماشاوان هجا لبر استیم داویا بي خلقه حتى خلقها بي حفتيا بي دناوا خير وخوشيه ده يمين